Temaşevanên hêja Serokê Hikûmeta Veguhêz Ahmed Şera hindek îdia belav kirine. Dibêje ji bilî parçekirina Sûriyê hemû çare him li gel Kurdan û him jî li gel Siwêdayê pêkan e. Bêyî ku Ahmed Şera behsa yanî rêbaza birêvebirina Sûrî bike, nenavendî ye, federalîzm e her wekî din e, lê dibêje ku hemû çare vê gavê him li gel Siwêda û him jî li gel Kurdan pêkan e ku pêk werin. Ahmed Şera ji rojnameya El Nihar a Kuwêtî re diyar kir ku daxwazên parçebûnê yên li hundirê welat xewn in û qet nayên kirin û got, Ji bilî parçebûnê hemû çareserî bi Kurd û Siweydayê re pêkan e. Berî niha jî Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk piştrast kiribûn ku ew li dij parçekirina Sûriyê ne û yekîtiya wê diparêzin, lê belê vê gavê hikûmeta veguhêz gavên yek alî davêje û li tu aliyekî jî venagere. Di derheqê têkiliyên bi Îsraîlê re El Şera dide zanîn ku ev peywendî bi taybetî bi vegerandina Colanê û cîbicîkirina peymana 1974 an ve girêdayî ye, ji bilî vê yekê tu lihevkirin tune ye. Her wekî îdia kir ku ew ne girêdayî Ixwan el Muslimîn e û herî zêde xwedêgiravî wî ziyan ji DAIŞ'ê dîtiye. من خلال هذه الدولة نتحد جميعا.